Belê temaşevanên hêja ji bo ku em encamên vê operasyonê û agahiyên berfirehtir li ser wê nas bikin, niha nûçegihana me Bêrîvan Qasim li Hesekê ye da ku agahiyên dawî bi me re parvek bike. Belê Bêrîvan dema te baş be, ji xwe ev operasyon serê vê sibehê hat destpêkirin. Gelo tu ji me re bêje armanca vê operasyonê çi bû û heya niha çi encam dane? Gelo çend kes heya niha hatine girtin û wê heya kengî berdewam bike? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan ji xwe îro ji danê sibehê ve ji saet çaran ve hêzên ewlekariya hundirîn û Qesedê û her wiha yekîneyên parastina jin jî dest bi operasyonekê li nava bajarê Hesekê kirin. Ji xwe ev operasyon jî armanca wê ew bû hêzên çeteyên DAIŞ'ê yê veşartî yê ku hewldan dikirin em bibêjin êrîşî zindana Sînaayê bikin. Li vê derê em bibêjin ew kesên ku hewldan dikirin ji bo ku tevheviyê di nava bajarê Hesekê de çêbikin. Her wiha em bêjin gelek em bêjin hewldanên wan hebûn ku êrîşî di nava bajarê Hesekê de çêbikin. Ji ber vê yekê jî ev em bêjin ev operasyona hanê hate destpêkirin. Ji xwe gelek hêz jî beşdarî nava operasyonê bûn. Hêzên taybet yê Tol bûn, YAT bû, Hêzê Ewlekariya Hundirîn bûn, Qesedê bû, YPG û YPJ jî beşdarî nava operasyonê bûn. Ji xwe wekî encamnameya dawiyê ya operasyonê 39 kes hatin girtin yê em bêjin çeteyên DAIŞ'ê yê razdayî. Her wiha gelek cebilxane jî di nava bajarê Hesekê de di nava malan de hatin girtin ku ew jî em bibêjin çeteyên DAIŞ'ê hewldan dikirin ku ewlehiya bajarê Hesekê xera bikin û em bibêjin tevheviyê têxin nava bajar de. Li aliyekî din jî em behsa alîkariyên gel bikin. Gel jî bi Em bibêjin bi hêzan re pir alîkar bû ji bo ku ev operasyon bigihêje serî. Ji xwe di saet di duwan de jî operasyon li bajarê Hesekê bi dawî bû û heta em bêjin encamnameya dawiyê 39 kes li nava bajarê Hesekê ku çeteyên DAIŞ'ê bûn hewldan dikirin ku ewlehiya herêmê têk bivin hatin girtin. Berê gelek spas ji bo te Bêrîvan Qasim, tu ji bajarê Hesekê li gel me amade bû, te agahiyên dawî derbarê vê operasyonê de te bi me re parve kir.